Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Temaşevanên ezîz bi bernama Hindik û Rindik em pêşberî we ne. Îmamê Şafî û Yûnisê Feqî. Belê carek ji caran rehme li dê û bavê temaşevanê û haziran. Li gor tê neqilkirin, di demeke borî de Îmamê Şafî û Yûnisê Feqî di ser meselekê de bi hev re muzakerê dikin. Lê belê fikrê Îmam û Feqî Yûnis qet bi ser hev de naçin û minaqeşa wan zêde û dirêj dibe. Belê a dawî Feqî Yûnis hemberî seydayê xwe bêedebiyê dike û radibe meclîsa wî terk dike û lê dixe dere mala xwe. Wexta dibe êvar deriyê Feqî Yûnis lê tê xistin. Feqî Yûnis dibê eceb kî yê vê şevê li deriyê min dixe. Wexta dere derî vedike bêtir ecêbmayî dibîne. Lewra seydayê wî Îmamê Şafîî li ber derî ye. Seydayê Îmamê Şafîî jê re wiha dibêje, Van ders û şîreta didêye. Feqî Yûnis. A yekemîn, piştî bi sedan mesele û mijar me dikînin hev, meselekek biçûk bi tenê ê çawa me ji hev biqetêne, xeyîdandin û ji hevdûrketin qe bi me nakeve. A duyemîn, Feqî Yûnis. Pirên tê ser di her û were qet ji binî ve xera neke. Rojekê dibi ku tu muhtacî wê pirê bibe, wî çaxî tê di ser de her were. A sêyemîn, Feqî Yûnis, ji xetan, ji şaşiyan û xeletiyan biqehere, dûr bikeve, belê qet ji xwediyê van xetan û şaşiyan, xeletiyan dûr nekeve û ji wan neqehere. Lewra wexta ji ber xete û şaşiyên wan tu ji wan dûr bikevî, tu qet nikarî berê wan kesan bide balî qenciyê rastiyê ve û zanebûn zanebûnê ve. A çaremîn Feqî Yûnis bi tevî hebûna xwe ji gunehan biqehere, lê belê bila dilê te biêşe bi kesên facir û gunehkar. Û rehmê li wan bike, belkî dilêş û rehma te wan kesan ji gunehan dûr bixe. A pêncemîn, Feqî Yûnis, gotinê rexne bike, belê qîmetê bide xwediyê gotinê. Lê wexta te gotin rexne kir, bala xwe bidê tu gotin û xwediyê gotinê li bingê hev nexî, tu wana tev li hev nekî, şûna got tu gotinê rexne bikî, Tu xwediyê gotinê rexne nekî. A şeşemîn, Feqî Yûnis, Çawa wezîfa tebîban ji holê rakirina nexweşiyan e, meqsed ne kuştina nexweşan e, wiha jî wezîfa me çareserkirina pirsgirêkan e. Qet meqsed ne mehûkirina mirovan e. Belê ev mesele xweş, jiyan bi dersa dibe geş. Temaşevanên ezîz, bi rastî piştî vê mesela Îmamê Şafî û Feqî Yûnus wexta mirov binere go mero ji xwe re şîreta bisêne, ev şîretên go Îmamê Şafî li Feqî Yûnus kirine hemberî çiya bi qîmet in. Piştî van şîretên Îmamê Şafî yên bi rûmet li me nakeve ku em şîretna din bikin li xwe û li we. Bi hêviya ev şîretên han jiyana me ronî bikin mîna qendîlan. A dawî rehm û razîbûna Xweda li ser we û li ser Îmamê Şafî û feqîyê wî be. Daha dê bi xatirê we şeva we yî mayî xweş. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.